temaşevanên hêja, bînerên ezîz, îro mijareka me heye. Em ê li ser axtiyariyê em ê xeber bidin, li ser pîrbûnê em ê xeber bidin, li ser rûspîbûnê em ê xeber bidin ku axtiyar em dibêjin yanî dê û bavên me, pêşî de ew jî genc bûn ya jî em bêjin kalê me, pîra me, Mamosteyên me yên yekemîn in, yanî malimê me yê pêşîn e, ji meriva re heyatê, jiyanê hîn dikin. Divê meriv çawa qîmeta wan zanibe, sedsala 21emîn ku em dibêjin di vê sedsalê de divê meriv çawa rêza xwe, hurmeta xwe, divê meriv çawa nêzîkê wan bibe, pencereya wan gelo çi ye? Ya rast em dikarin bêjin peyvên extiyarbûnê, yên pîrbûnê gelo Evana bingeha wan çi ye? Ku bingeha wan jî gelekî xweş e. Yanî kurdî, zimanê kurdî qedr û qîmeta ya em bijin yên rûspiyan, yên extiyarê me, yên pîrên me heqeten jî girtiye, bi peyva xwe, bi wateya xwe jî girtiye. Şikir ji Xwedê re di nav me kurdan de jî hê jî ev qedr û qîmet heye. Lê divê zêdetir bive ji ber ku jiyan û teknolojî û diherike yanî meriv hinek tiştên muhîm û girîng meriv ji bîra dike. Divê meriv jî çawa ji bîra neke, çawa meriv nêzîkê wan bive, pencereya wan çawa ye, ew çi hîs dikin. Îro em ê behsa bi hûrgulî hûrgulî em ê behsa Extiyariyê em ê bikin, pîr û kalbûnê em ê bikin. Di mêvanê min hene li stûdyoya min. Mêvanê min yekemîn ku Destpêkê de em jê re got, min got tu bi çavê extiyarî li xwe nerênî. Wî jî got na heyra wela ez çavê extiyarî li xwe narênim. Lê tecrûbeyê wî muhîm bû ji bo me. Mistefa Yilmaz îro li mêvanê min e ser çavê min, ser serê min re hatî. Ji eslê xwe ji Kahtayê, Adiyamanê. Ew ê îro diya zarokan jî hatina lê tabî nevî û nevîçirk elhemdulillah hene. Wek bêjin welidandinek hebû Xwedê bi dê ba mezin ke îşallah. Nizam hate dinyayê nehate dinyayê? Hê nehatiye. De îşallah di nav ewkê de were qene em em bêjin pîroz be îşallah. Ya min navekî jî lê deynin belkî. Ser çavê ser serê me dike Mustafa. Di ser dema ku meriv dibêje îxtiyarî li ser vê mijarê kêm însan hene ku lêkolînên girîng kirine, kêm însan hene ku li ser vê mijarê jî disekinin. Ji ber ku Sebir dixwaze, hedanek dixwaze, wextek dixwaze, demek dixwaze û tecrûbe dixwaze. Kesekî bi vî rengî jî îro li stûdyoya min e, Doçent Doktor Şerîf Esendemîr îro mêvanê min e. Hêjayên bi xêr hatî. Xêra xwe li te Ser çava re hatî. Ez bawer im min zêde nego yanî ji ber ku heqeten vê mijarê de dema ku ez dibînim yanî di dema Osmaniyan de ji lêkolînên berfireh her wiha yên te ne. Niha li Darulecezeya Îstenbolê jî wek meclîsê rêvebertiya wê jî di meclîsê de hê jî. Hêjê min tabî pêşiya her tiştî ew e ku gotine tê gotineka me heye dibêjin gotin gotina yên mezina ye. Av yê piçûka ye dibêjin tê gotineka wisa di tirkî de jî heye. Rêzgirtineka me elhemdulillah ji bo me extiyarî extiyarê me heye. Ji ber ku Extiyarê me hê di malê de ne. Extiyar jî dibin, mezin dibin heta emrê xwe dawî jî di nav malbatekî de ne em. Rê û rêbazekî jî em dizanin lê jiyan diguhere yanî gencîtî û heyat û filan bi van diguhere. Dema ku meriv peyva extiyarbûnê dinêre gelo meriv çi dibîne? Extiyarî manaya wê çi ye? Pîrbûn ji pîrîtiyê tê, pîr pîrbûnê tê. Ka tê çi manê yanî heqeten kurdî qîmetek daye extiyariya nizanim? Belê. Belê pîşevaniyê min divê ez ev zafera Çeneqelê û ixtiyarê me yê çûyî axretê, ku ji berî axretê bî, ez ji bona we rehmetê dixwazim. Yanî tabî kî ev heftiya ji bo hurmeta ixtiyara gelek heftîk baş e. Ewa me ya kirmancî danê ixtiyarî menek zef Baş e. Yanî niho ez min gel gelek kultura trênim, gelek mileta trênim ew ka çawa ixtiyarî anîne ziman. Ya me em cin ixtiyar mane wê koka wê muxtariyetê tê. Yanî muxtariyet jî îktîdar e. Yanî mezin e. Mane wê mezintayiyê tê. Farsî de jî zal, ristemê zal. Zal mane farsî jî zal ixtiyarî ye. Yanî ixtiyar Hîkayê me de, pirtûkê me de ne, kirmancî de ne her demî însanê pîşvan de ne, yê aqîl, ne însanê welê aciz dane nîşandin. Însanê welê mezin, malbatê de ne, nava malê de ne însanê. Pîşwan yanî mezinê malê. Mal mezin. Mal mezin yanî mal. Rûspî ne wisa yanî. Pirspî ew pira pirspî jî dibêjim halê tirkî de jî ew kelimek heye. Berf serê çiya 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 tê çiyayê mezin tê. Kî Seyid Eliyê Findikî jî ez Findikî me wî jî behsa ixtiyariyê ser ixtiyariyê disekinê ixtiyariyê û çiya hev re tînê ziman. Extiyarî weke çiya dibîne, weke çiya bilind dibîne. Ema yê dî bizim lewbînî îşte zarokbînî weke deşta dibîne. Yanî deşta weke cihê surgûnê dibîne. Yanî ev jî didê nîşandin kî extiyarî lîteratura, edebiyata kurdî de ne tiştik baş e. Belê tabî kî weke te gotî zeman diherike, zeman tê qulibandin. Em ketine îro dewrek welî dane kî ev milê rojava de ew kultura rojava îro desteka medyayê kî em jî niho derek medyayê de xwedê ji te razî be kî te ev program ji bona bîranîna ixtiyara anî ziman. Ev ev me ew dike etkiya wê û ew li ser me heye. Însanê me piçkî têne qulibandin. Ev bûna ev kultura bajar a. Bajar zemanê berê ji Medînê teht bajar cihê eğitimê bî, cihê kulturê bî. Berê îro bajarê me heke min qiyasa wê gunda bike em cinek tirkî qirsal yanî dera dişê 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 şehra Îro hurmet neqeba va hertka jî tê ew kirin heye. Nû nû em dirênin derê qirsal kî qir tirkî danê qir saç em dijine pira spî pirça spî. Li wê de hurmet pêtir em dirênin lêkolînê me de em dibînin hî pêtir heye. Belê dem dem tê tê şehra şehra danê ki ew kultura rojava îro însanê me gelek qulbandine özellikle em dijine neqeba Quşaqa de hene. Mesela quşaq law û ixtiyar, zarok. Neqeba wa de hevdu hatine xerîbkirin. Hevdu hêdî pir nas nakin, fêhm nakin. Teknolojî avantajek standin gêncê me. Îro teknolojiyê danê, xwendevaniyê danê, gelek tişta vanê pîştir in. Ema ixtiyarê me jî tiştê dî vanê pîştir in. Bizim ew kultura me, ewa me, Çanda me hemî nava de ew xizîna me ne, ew kûkê me ne. Hêjê min mesela te behsa quşaxa kir, nifşa kir. Yanî di navbera mesela ê min û bavê min de mesela hewqas ferqiyeteke wisa mezin tune. Yanî ferqiyetek heye lê ez bawer im di navbera kalê min û bavê min de wê ferqiyetê pir hindiktir e. Ji ber ku Jiyana heqeten bi teknolojiyê re gelekî gelekî guherî. Ez bawer im keke Mistefa vê yekê baştir dizane. Yanî navbera te û zarokan, navbera te û bavê te, yanî ferqiyetek û cudahiyek ku meriv deyne cem hevdu. Tu çawa dibînî? Yanî zarokên niha heqeten fikreka din li hişê wan de ye. Zarokên niha em extiyarê me destê wan maç dikin, serê me ne extiyarê me. Extiyar bereketa malê ye. Örnek e. Yanî zarokê me mesela ê min, ê bavê min, ê dedê min zincîrleme em terin saxi. Ê zincîr be. Mesela kurê çûk li hinda deda asla nika hereketê bikin. Em ternê cemaetê, li cemaetê li odê Yaş sırasına göre em rûdin. Hê jî ji ne Hê jî. Mesela extiyarê me teze hal hazir apê min e. Ew ê here aliyê jûrin, ew ê şûra bike, gencê me guh bi ser din. Yanê di cemaetê de her kes nika şûra bike. Saygıyê gore nikan. Gotina wî jî pere dike ne wisa? Tabii. Gotina wî girîng e. Qarar e. Yanî kesinlikle ha xwe tiştê xiraw navê. Tiştê haşa tiştê ki genç pê etkilemiş bi navê. Ê welatê me, ê edeta me, urf edetê me ki çi ne, ê memleketê me, welatê me, Tirkiya me. Yanî ê ki qesê ki zane divê genç ya yek wek mekteb e. Cemaet kulturiya me, extiyarê me xûcê me ne. Ez ê tiştekî bêjim, min sê çar hebê extiyar re min xeber da, min wan re belge belgeselek kişande, belgefîlmek min kişande. Li wê derê gotinekê ke extiyar gotinekê kir, got. Got berê kesekî cahil tine bû. Her kes bi aqil bû. Ji ber ku wê pergala mesela televîzyon wê hingê tine bû. Her kes bi gotinê, bi tecrûbeyan tecrûbeyê xwe hîn dikir. Yanî heyatê bi tecrûbeya însanan hîn dikir. Rê û rêzana jî kesên ku ji wan mezintir bûn bi şîretan, bi bi rêyan nîşanê wan dida. Ew jî li gor wê edetê dihatin. Ew ê digot, digot wextê ku kesek li ber me rabûna gotina Mesela meseleyên em bêjin yên di dawetan de yê em bêjin gengeşiyan de digot mînak hebûn. Yanî însanên yên mezin dihatin wê derê wê meselê çare dibû. Îro em lê dinêrin pir kêm bûye. Em dîsa elhemdulillah nava me Kurda de hev heye. Yanî te goya Mektebek heye heqeten extiyar. Dê bavê me mektebek in ji destpêka meriva va. Ne wisa? Ez cana dibêjim hêjayê min efû. Cana dibêjim nesîhetên diya min berdêlê sed kitêban e. Ez wisa dibêjim. Aynen. Mektebeke heqeten muhîm e. Wisa ye. Çünkü welatê me özellikle halen cemaet kulturiya me heye. Cemaet kulturiya me extiyar in. Xocê me ne, mielimê me ne. Yanê sîstema ke wana duzenê dikin, tamam belkî teknolojî nizanin. Negihiştine dunema wan. Ama aqilê wan yanê gênca yönlendirmişê teknolojiyê jî dike, yönlendirmişê eğitimê dike, exlaq dike, terbiyeyê dike, saygıyê dike. Yanî extiyarê me tu cara me re tiştê ki genc yanliş bikin negotin. Em kurê xwe re nawên, bavê me me re negotin, dedê me me re negotin. Zincîrleme ye. Jêr va zarokê me yê çûk belkî li hinda min hinekî hereketê bike ema li hinda bavê min nika bike, hinda dedê xwe nika bike. Di vir de ez ê Saygıyê da qusûrê nine. Qusûr nîne. Di vir de ez ê hinek ez ê ez ê gotinê jî bînim ser hinek tiştên me xelet jî hene. Ez ê vê yekê jî ez ê ji te pirsim. Lê di pêşiya vê de mesela dîrokê meriv dinêre Şerîf Xoca. Mesela dîrokê meriv binêre tam mesela anan behsa em bêjin 100 sal beriya niha 150 200 sal beriya niha em dikin yanî wek bêjin çandek û kulturekî ku me xwe gandiye wê em bêjin. Lê di pêşiya vê mesela di dema Osmaniyan de jî rêz û hurmetek ji bo extiyariyan çawa hebû ku Meseleyê Abdulhamît em dibînin ku Darulcezeyê ava dike. Çawa bû wê hingê çawa bû yanî em bêjin dîroka Osmaniyên de çawa bû piştê vê yekê çawa hate kirinê Tirkiyeke çawa guharî li ser vê axiyan jî em bêjin. Belê dewra Osmanlî de nê ne ku sirf dewleta Osmanlî Elî Osman dinyayê de nê di yönetima cine gerantokrasî Gero manayê îxtiyar e, îxtiyariye rastî de ji ew e yönetim e manayê. Demokrasî jî ji wê dê tê. Yani de dewra cerentokrasiyê bî îxtiyar pîj bî. Yani meclisa meclis hemî jî îxtiyara tehtin hûlê. Li wê dê soza îxtiyara zef ew bî. Dewra Osmanlî de jî sala 895 de ne mutrêne Sultan Abdulhamîd Darul Eceze Her ne qeder bîjê min bîjê dora mala aciz a, belê mana wê aciztî wê dê ne ne manek welî ne baş e. Aciz sif ne ixtiyara hatiye xwe dan. Gelek însanê seqet jî hene, însanê feqîr jî hene, jar jî hene, însanê pîkez jî hene. Ew der ew der derî dar, darul eceze kî mana wê ji wê dê tê, ew derî deriyê Her kes ye. Deriyê kes însanê mexdûr bî. Ew însan wê dê hemî berhev kirine ke em dema dirênin dêrû dîroka dinyayê. Ev dinyayê de modelek wel yekî ti dera tune. Wê dê welî çêkiriyekî neke ji bo misilmana tune çêkirî, ji bona xeyrî misilma jî ew kirine. Nuhû jî wê dê danê wê kompleksa me ya Darul Ecezê danê dêr jî heye û cihê Yehûdiya jî heye û Mizgeft jî heye yanî hemî nav cem hev hene. Yanî însan hemî kî kî Osman ew ê tebaê Osmanlî bê ew ê Osmanlî bê hemî berhev kirine. Yan wê dê danê em dirênin kî Sultan Abdulhemîd pîşiya xwe dîtiye. Kî neqeba sala 895 û sala 907 57 de em dirênin ti darê welî Darul Eceze we em bijim mala huzûrê nehatine ava kirin. Yek sala 957 de yek tinê hatiye ava kirin. Dewletê jî û sektora özel jî ew nekiriye. Belê piştî heştî em dirênin gelek hatine avakirin kî 120 îro kê hemî ne cihê mala huzûrê ne. Ev cine cihê lîrêrînê baqim evî Tirkiye em ew dikine. Însanê welî ji dest û lingê xwe dikevin. Ev li Îstanbulê ne? Îstanbulê, Îstanbul belê 120 heb gorî lêkolîna min. Min kitabî jî hazir kiriye yê bê weşandin. Yanî ez ser wo xepitim. Yanî ez xwe jî şaş bîm. Kî ve sala 2008 û hirvanê ez ser vê meselê dî dikolînim. Ez ev xwe jî şaş bîm. Belkû yê min nedîtî jî hene. Kî ev însan heye sektorek heye cine enformel. Hinin dizî va jî tiştna ter tiştê holî vedikine. Yê rismî sirf hevqeder hene. Yanî 120 heb dibe. 120 heb hene belê îşte ferq heye. Nû huzûr evî derik weliyekî însanê bi kar bê ser lingê xwe bê. Yanî bi kar bê îhtiyacê xwe bibîne. Belê ev cine malê lîrênînê baqim evî însanê temamen ji dest û lingê xwe dikeve. Dikeve ew Alzheimer dibe yanî Parkinson heye bi dest hejandin. Ana em hene cine diyabet. Taya şeker cine şeker hastalı. Yani gelek taya ixtiyarî hene lêrînîn kêm dibe tu zanî guhdarî kêm dibe însan dest û pê xwe dikeve balî ya tax dibe. Ji wê bûne te ev malê he malê lêrînînê ji bûna va însanan e. Hêjê mesela te bas kiriye yanî ne tenê ew e ku kesên ku extiyar in mesela ê bêkes hene li wirê. Mesela ne zarok heye tu kesekek tune yanî bi tena serê xwe ye ê di wir de jî hene yanî di dema xwe tê ku li ba wek bêjin huzûr eviye ya jî em bêjin meriv li dar li cezeyê binêre ya jî li deverên dinê binêre divê meriv çarçoveya xwe jî li gora wê şekil bike. Ne wisa yanî yên axtiyên nexweşên wisa hene ku li malên nikarin xwedî divê 24 saet li ber wan henek hebin ev yek jî hene ên wek bêjin ne mal heye ne ti tiştek heye ne malbat heye ti kesekek tune ew jî hene di wir de divê meriv wê çavê lê binêre. Te te meselek zaf spehî anî ziman Xwedê ji te razî be ev niho em sirf ixtiyarî ixtiyara birênin em meselê fêhm nakin em ê spehî fêhm nekin. Her ixtiyarik însankî digirê. Yanî en hindik însankî digirê. Çunke însanik mecbûr e lî birênê. Yanî niho îro bijim nifûsa Tirkiye de ne sed însana neh însan ixtiyar e. Her neh însan jî însankî digirê. Yanî her sed însana îro nifûsa Tirkiye de ne 20 însan sif vî îşî va meşgûl dibe. Em mecbûr e bilîrêne. Şixwa ev derê wekî huzûr ev ya danê. Malê huzûrê danê. Ew vê de personelê wê hene, ew ê wê hene. Mezin biye. Ev qismê îlaca heye, qismê xesta heye, qismê teknolojiyê heye. Îro lazim e teknolojî gorî ixtiyara bê çêkirin. Bijim îro dema ixtiyar çavê wan, lêrînê wan kêm dibe. Îro telefonê me, mobayê wan e. Bijim kitabê me, heta Qur'ana me, bijim kitîba me, bayê wan e. Herfê mezin. Lazim e ku herfê mezin çêbin. Ka çawa ji bûna însanê seqet em tiştna çêdikin, em em elfaba çêdikin, em ew te hazir dikin. Lazim e ji bûna ixtiyara jî em îro sektor ew dibe. Yanî bi welî mezin dibe ki Amerîka ez çar sal li wir jî mam wê dê sif cemaetik ew ne em em bijin cemaet dê bê xelet fêhm kirin ema ew cemaeta Hristiyan a wê dê sif fîrmakî tinê 2086 huzûr Gundê huzûrê hene. Hedî ne huzûr e, mala huzûrê, gundê huzûrê. Yani welê gundik weke gundo yani gelek daîre hene, ew hene heta cine triplex. Triplexê we hene. Îro li wê de nüfusa we îro sed însan û 14 însan îxtiyar e. Ya me jî di sala 975 de sed însan û çar însan îxtiyar bî. Ama îro îro em dirênin sed însan û neh însan îxtiyar e. Kî Em îro bîne topluma cîwaka ixtiyar. Çunke dema bî heft yanî bî heft ew hêdî ew toplu ew ew gel ixtiyar e. Em îro ixtiyar in. Ha em ser dehê bikevin her sed însanî deh însan ixtiyar bin em ixtiyar yanî ixtiyarê ixtiyara dibine. Ji vê bûne de meselek zaf muhim e. Xwedê ji te razî bike ev programê he dibin wesîle kî ev mesele tê Rojevê yanî. Hêjayê min tevî mesela di dema extiyara de xwedê ku heftiya extiyara çêdibe ez çawa dibîm zanî mesela heftiya ya evîndaran heye ya dayikan heye ya bavan heye ya zarokan heye ya zarokê yekemîn heye yanî roj pir in. Cana ez dibêjim yaw ev vê vê pergalê yanî vê sîstemê çima ji me re van roja îllakî tîne? Ji ber ku însan ji bîr dike tişta. Hinek divê roj wek sembol hebin da ku meriv piskirêkê wan zêdetir li wan rojan, wan hefteyan de meriv xeber de. Ez vê meseleya extiyarîbûnê ez wisa hêvî dikim. Yani dibêjim hêviya min ew e li gel vê yekê be da ku em hesasiyetê wan zanibin. Yanî em zanibin ku em ê tev extiyar bibin. Ev rastiyek e. Kesek nikare li ber extiyarê bigire, meriv dikare piçekî bide sekinandinê, yanî meriv hîdî bike. Mesele ew e jî extiyariyek meriv bike, meriv bi aweya sihetê û tenduristiyê bike. Wisa kekê Mistefa. Yanî ku extiyariyek ew bigihîje em ê tev veka, em ê tev bibin extiyar. Gelo çerçeva wan çawa ye, pencereya extiyara çawa ye, tu çawa dibînî? Yanî mesela ji bavê xwe mînak dikarî bidî, ji apê xwe mînak bidî. Meriv hinek huzûrsuz dibe, meriv hinek bêsebir dibe, meriv qeweta meriva kevin nîne. Çawa dibînî tê? Soniyekî sebir e. Zikê malê de ê sebir be. Extiyarê me hene. Be extiyar bereketê malê ne. Birinci derece va. Îcar ki yaş niva em diwên fanî. Ki fanî bû qûlê Xwedê ye. Emanet e niva. Ew emaneta tê îhanetê nekî. Te extiyarê xwe re îhanet kir, tu îfleh nabû. Yanê mezinê xwe saxiyê de tu qusûrê bikî se tu îfleh nabû. Eynî sê were serê te. Yanî meriv çi bike niha ji extiyaran re tê ji vê extiyar wê hingê jî ew ê li te bikin. Eynî sê ê hîn zêde bike. Yanê te ez bavê xwe diya xwe mêze nekim kurê min li min mêze nakin. Îcar heqekî Xwedê jî heye. Ki carê însan extiyar dibe niva mîna zaroka dibe. Yaşê xwe îlerlemiş dibin, aqilê xwe nageyê. Ama yanê van ne ki haşa dîn bibin. Dîn ayrî ye. Extiyarê bê fanî. Ki bû fanî heqê Xwedê ye niva. Ez ê tiştekî bêjim. Min got Wezîfa ki meri lê binirî gorev e. Xwedê Teala emir kiriye. Hêjê min gorev goreva me teva heye elbet. Dime mere goreva xwe jî zanibe. Yanê. Te behsa extiyariyê kir çi kete bîra min. Niha ez bawer im gelek kes li otobêza siwar dibin, li dolmîşa siwar dibin. Îllekê extiyar têne. Mesela di metropolan de rêzgirtinek hindiktir e. Çiqas min yekî extiyar dîtiye, mesela min extiyar dît heta ku ji destê me hebe min rê dayê. Ez hê jî wisa dikim. Ji ber ku min wisa dît. Ne wisa? Min wisa dîtê yanî. Ez zanim ku ê ji min mezintir hurmetê dana wan, rê dana wan, yanî rêzanek. Ev vê tiştê pir rehet aslında ku meriv rê bide yekî. Wextê ku ez rê didim yekî yan ez ciyê xwe didim yekî îllakî em sohbetekî dikin. Min vê min vê balê min pir baş dîtiye. Îllakî em sohbetek dikin. Tu ji ku derî, tu kurê kî yî, xêr e, tu çi karî dikî. Îllakî me sohbetek kiriye. Di dawiyê de jî binê tiştekî pir rehet e. Tu ciyê xwe didiyê yanî. Yanî tu karî ciyê xwe nediyê jî lê tu hurmetek ji dilê te tê. Di dawiyê de îllakî tiştekî dî jî tê. Çi ye? Ew jî diayek tê ji min re. Hema evêna kesekî ku ez nas nekim û vê îmkanê heye ez bûma yanî ku mesela kesekî ku bêje ya wila bira yek ji me re dia bike bira her bikeve dolmîşa bikeve otobêza bira rê bide ya ixtiyaran. Çiqas ew bikeve xêrekî mezin ê bigire. Çekî pir biçûk e aslında ne wisa? Ca çarçoveya me goya çarçoveya ixtiyaran te got mesela meriv axtiyar dibe, aqlê meriva jî diçe. Ev êna her tişt normal e. Yanî sureceka, pêvajoyeka normal e. Yanî heyat ev êna. Em ê te bimirin. Fanî ne. Min behsa ew kê kir, min got ez ê xeletiyeka me jî ez ê bêjim, ez wê jî bêjim qene. Te dît hinek ciya zarokê xwe mesela belkî ana tu li ber apê xwe nikarî zarokê xwe kêfa xwe ji wan re bînî. Belkî nizan berê wisa bû. Me berê nikabû. Berê nikaribû ne wisa? Ez dibêjim edetê me yên yanliş jî divê meriv rast bike. Ne wisa? Meriv zarokekî meriva ber meriyê ber yekî mezin çima meriv jê hez neke? Heke hurmet ev be divê ne ev be hurmet yanî. Hurmet tiştekî dinê ye ji ber ku. Hay heye. Saygı. Saygı ye. Hurmeta ki tu bikî yanî Meriv kurê xwe hez dikî. Yani kes lê hez neke tune. Ama ya apê min li wir be, bavê min li wir be hinekî pir xweş nê. Hewkekî. Ha ne ku wana divê lê hez mekin. Belê belê. Ama di vê saygıyê de mer hinekî. Çizgî aşmiş nakî. Belê. Yanî li hurmeta salê wan re, li hurmeta meziniyê wan re. Yanî özellikle welatê me extiyar yanî extiyar ki biçê di rê re here hinê rûniştiwe ê rawin. Ê rawin. Çima rawin? Li saxiyê ê rawin. Di mesela di toplu ulaşimê de ji li bajara em li metropolê yaşamış dibin. Mesela extiyar were em ê rawin. Ew jî soniya paşin bê Xwedê li te razî be. Em ê dayê wî bigirin. Sevaba. Ya îcar li Tirkiye, li dewleta me, li welatê me, li giderê va saygıya heye. Çok şükür ra nebiye. Ha teze dewletê jî Xwedê lê razî be. Mesela extiyara ra îmkan dan, hinekî daha rind lê dinirin. Yani zikê mala da huzûrsuzî tinê. Ma dewlet jî mesela xocem goya Darül Ecaze. Yani dewletê got ki bira nerinê Darül Ecazê. Li mala xwe lê binirin, em heqê kem dikin wira mesref kin em li mala we bikin. Him hûn huzûrsuz nabin, him dewlet huzûrsuz nabe, him extiyarê me emek xwarine, cifa xwarine. Bira üzülmüş nebin. Heta Xwedê Teala temam kiriye, wefat kiriye. Yani bira li zikê malê de bin ki tornê xwe bihîne morêla xwe yüksek dibe. Ki îşê kurkê xwe bihîne kêfê xwe xweş dibe. Yaw çima li vê mehrûm bikî? Saet xweş. Keke Mustafa em ê sohbeta xwe dewam bikin. Keke Şerîf Esendemîr doçent doktor ku ew jî mêvanê min e li ser vê meselê jî her heqete jî pispor e. Me Mîkrofonê xwe dirêjê gel kir. Me got gelo hurmet û wek bêjin qîmeta axtiyaran pîran divê çawa be? Ka gel çi gotiye, divê çi awayî were kirinê? Bê ka gel çi gotiye, em li wan temaşe bikin, bila me dîsa li vê derê. Li gor te qîmeta extiyara zêde bûye an kêm bûye? Zêde bûye. Berê mesela me meze dikir kuça tize yexyar bûn. Kesê qîmet neda yexyar, kesê li wan meze nedikir. Ema pirî wî destê xwe vedikirin digot sedeqe sedeqe ye. Ana dewlet Xwedê ji dewletê razî be meaşê xwe derxistiye ana qîmetlî bûne. Wele qîmeta yextiyar ev çand kêm bî de li cem hika zêde bî li cem hika kêm bî. Ka çisan dinyayê însan haliyê. Însan heyî ya şo qîmetê didî ya şliye xwe. Însan heyî du davê ser çopa ka çisan e. Ana kêm bûye. Yani bîna berê ne. Lê berê qîmet hebû, baş bû. Zeman çû. Maalesef divane baxê me ve teslim dikine. O baxê me ve de tabii ki hali Allah zane mer çi bin dereva kes nizane ke çi tu baxê me lê dikine ke çi diye kes nizane. Kêm biye. Çima? Çünkü şimdi zara şimdi niga sosyete bune. Artık çune welata. Sosyete olduğu için yani diyelim hatine İstanbul'a çünkü ki mezun bune ortama İstanbul etine ne çük zanan ne mezne zanan. Yani ew cî cî de gişti bi mesela ez te bêjim cî ki heye meze yani ji zarê xwe xwe şito mezin bikise zarê wan jî qîmetê ixtiyara wer bizane yani ew cî cî de gişti bi bölge bölge de gişti bi. Ti meze dikî extiyar ki dikare dereke te re pê henekê xwe fehm dikî. Berê çawa bû? Berê yek tu bibê saygî û hurmet her tişt yanû saygîlî bû însan. Ana çiqa dere kotî dibe. Yanû ber bi başiyê nare. Gora min zêde bûye. Qîmeta extiyara kêm bûye an zêde bûye? Kêm bûye. Kêm bûye. Qîmeta extiyara kêm bûye. Eger perê te hebe zêde bûye. Pere tu nebe tu mirî. Mezinên mezin kî hatene pêşe me min genc olarak em ê dest çin dest wî em dest wî maç bikin mesela saygî hebû. Ena yeni nesil olarak mesela saygî osa devlet yaşlıyê me tev Baxlamişê meaşê kir. Îja yaşliyê me ji bona me degerlî bû. Daha pir degerlî bû. Çima meaş wî heyî? Divê kalo ka bi ser solê te ew bikim. Pîgê ka bi ser. Cilê te ka ez bişom. Însan qîmetê didin îxtiyaran yan nadin? Kêm bûye yan zêde bûye? Kêm bûye qîmet ku didin mezinan. Çima? Ya cahilê me niha dibe em dibê cahilî mezinan saymîş nakin. Mero gerek yanî kêfa wa bîne, mero gerek yanî bibe şiger mero bike û li wa mêze bike. Fazla problema wan e yaşanmış mı dedi abi problema wan çi be em ê jî werin yaşê wan de ka bêjin jî gelek em saygî bidine wan. Ê welleh nizam sorima wan hinkî yextiyar meydûn zimanê me ra zêde dibe, merî destê xwe dikin nav însana, merî exlaqê me ra teng dibe. Gerek ewlad soru eker wana xweyî ke guh bidê ser îxtiyara miqat be mixtar ji me tarîq in. Mixtar nebin wana kirî çi te lû yaşlı adam. Lütfen dixwazim. Genellikle wextên îxtiyar dibin mesela îster îstemez ew dibin naqaş dikevin mesela rehes çê dibin. Êka wextê cem gedê xwe bin daha çêtir e mesela gedê wa wa wan mêze dikin îhtiyaca wa gîdermiş dikin. Gelo ciwan li îxtiyaran çawa dinêrin? Bidin ew dibêjin îxtiyar zêde ne yan qîmetê îxtiyaran nizanin? Qîmet qîmetê îxtiyar nizanin. Bira îxtiyar hew bira ser piyan ser çame. Yani ez mêze dikim ez otobosê mêze dikim yek hey yek genc rûniştî ji xwe hina sewîla xwe rûniştî cî nade ji kara ji ewê re îxtiyaran re yek jî hey cî dide. Cî cî de giştî yani yani kêm bûyî. Tegerê wan kêm bûye erê. Divê hûn aqilê we kêm e, divê hûn însanê berê ne, werkî nadibêjin. Merî nake serê hev, a yan riya me re ters e. A me re însanê nihê a nika ters e, a riya me re ters e. Gêncane, gêncane pir li îxtiyara me ze nakin yanî. Însanê berê daha li îxtiyara me ze dikin. Da qîmetê didin wa însanê ana pir meze nakin yanî. Însanên ana, mirovên nû li extiyar çawa dinêrin? Çawa duşmin dinêrin û televîzyonê nabînê xwesiyê bûkê xwesiyê bir kuşt. Na na li kes wî de mayê ne li ewlada û ne bûka însan îtbar nadin ew. Belê temaşevanên hêja îro mijara me pîr û kal in yani axtiyar in. Em ser wan hesasiyetek ji bo ku zêdetir were çêkirine em bernameyeke wisa her wiha li dar dixin. Di vê bernameyê de jî zêdetir jî em rê didin rêzgirtina hurmeta axtiyariyan divê çawa be, divê meriv çawa nêzîkê wan bibe. Bêguman di vetereyê de jî di mejgel pirsî de jî me dît ku Gelek kes dibêjin yanî hûn însanên berê ne. Ev vê gotinê tê çi manê? Şerîf Xoca vê gotinê tê çi manê? Yanî însanên berê yanî fehm nakin yan jî jiyana aniha û aniha ne weka hev diye. Lê em dizanin xwediyê tecrûbe ne, xwediyê bingehekî ne jî. Belê nû dema mo dirênê ev lîteratura vê ilmê ixtiyariyê de ne kelîmek heye cine Ageism yanî qarşî îxtiyariyê yanî veya wekê faşîzmê wekê kevirperestiyê wekê irqçîtiyê ew welî tiştek welî heye. Ev tişte he wekê sîstemkî tê avakirin. Yanî îro ne ku ev tişte ne ku îro hema hatiye bîrden Hemû ji ber xwe hatiye çêkirin. Temelê wê hatiye avakirin. Temelê wê em nû medya kî dane. Temelê wê ji terefê medyayê vanê. Kî dema mû dirênê va dîziya danê, reklama danê, ev qerîqator hene, qerîqatorê danane. Mû dirênê extiyar çawa tê nîşandin. Extiyar Wisa tê weşandin kî ne tiştek baş. Mesela gelek diziya modernê cine surahî hanim min navê nav bidime. Îxtiyar însanek welê tê nîşandin kî her nava malê danê meselê çêdike, sorûna de tînê meydanê. Ama kultura me de wê min pîşa serê ewil gotî çêrûkê me danê, kultura me danê, rewşa me danê îxtiyar pîj bîn. Her tiştê baş bûna tehtin gotin. Belê piştî vê dewra modernîzmê danê, dewra nû danê, em dirênin medyayê danê û kultura me danê, tavzê me danê, tavz. Em tavza jî dikin. Yanî tavzê me jî eslê wê cin her tavzkî tiştek rast, piçik rast nav de heye. Em karîkatora dirênin, em cin eşte ve bûna insana keyfa insana bînin, insana keyf keyfxweş bikin. Em dirên îxtiyar welî tên nîşandir ke însan welî şîşman, welî piştqûf. Halbûkî hedîsa pêxember de çawa dibêje, Cê heke ev îxtiyar heweyê pişta û bûyî qûfik nebîna. Belayê wekê şopê ser hewe do behtana. Yanî îxtiyar we gotiya bereketa malê ne, îxtiyar eslê wê muhafeza dinyayê ne ne. Muhafeza me qiyametê îxtiyar digirin, zarû digirin, însanê mezlûm digirin. Îxtiyar vê vê holê Quranê de jî welê hatiye ew kirin, sif Quranê de ne divjî em ê hewe bi qul bînin wekê berê. Vê de zarok bîniyê de ne ev tibbî ye ne ku sosyalî ye. Quranê de jî û kultura kitîbê dî de jî Quran yan Encîlê de jî Tewratê de jî her îxtiyar spehî daye nîşandin kî hurmet heye. Belê ev devra nû de ne gerçekten em dirênin medyayê de hawe meş îxtiyara jî pirsî gelek îxtiyar jî vê vê meselê ne memnûn in. Dibêjin îşte saygî nemaye, hurmet nemaye, otopuza de cih nadin. Ew nadin. Ev a he, ev dibêjin çatişme ka çawa neqeba gela de çêkirine, ka çawa neqeba jin û mêra de çêkirine, ka çawa neqeba qoşaxa de jî çêkirine, newşa de jî çêkirine. Ev çatişma he wekê pîlanlî hatiye holê kî qene ensan ley bikevin, ensan çêbe fitne, şeytan ka çawa şeytan göreva xwe dike. Lazim e em jî medya û em alim veya aydin veya ixtiyar her kes ev ne mesela min û te tinê ye ye mesela toplumekî lew reîsê cumhurê me îsal sala ixtiyariyê îlan kir. Yani sala 2009 Tirkiye danê sala ixtiyariyê ye. Yani heftî têra wan nîne. Yani sal ev sala wanî holekî şûra jî ew kire beş tepe danê şûra jî anî holê kî qene însan vê meselê hişyar bibin. Belê dîsanê kêmasiyê me zehf in tabî kî topluma me ev kultura xwe lazim e ewil destpêkê dana lazim e em kultura xwe devê xwe rast bikine. Yanî emelê me dîsanê hî baş em destê we maç dikin ema pişvanê em qelbê we dişkînin. Em qelbê we dijin lafik em laf dijin xencer birîna xencerê ew dibe ema laf nayê ew kirin. Em bo dirênin belê em lafê axir ji we re dibijin. Yani hurmet dibije ayeta Quranê heye dibije ya uf. Yani dibije dema ixtiyar hel cem hewa insan hel cem hewa ixtiyar bin nevjin we uf jî. Em çi o uf hêdî em dibijin muf jî em çi qatiş dibijin. Yani ev em ne biya kitîba xwe dikin ne biya kultura xwe dikin. Her qismen bölga me hurmet hî heye ama ev topluma geleneksel toplumê muhafazakar ew in. Bi batiyê de rojava de maalesef em dirênin kî ez ser wê de jî xepitim ev aha temamen insan biye to, towî, ixtiyar towî. Yani wekî towiya li wa dirênin, wekî mişteriya li wa dirênin. Ka çiqa pere ji we qezinc bikin ew qeder e. Yani ne wekî ne insan bê, wekî meta bê, wekî eşya bê, wekî eşya li wa dirênin. Ha ev insanê he em ê gelê pere ji vî qezinc bikin, temam. Yani lazim e ne hûlî bê. Ema înşallah em ê vê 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 qul bînin. Milik baş. Tabii wek bêjin li her serê milek her kesî jî barek heye. Divê her kes vê bara xwe jî baş hilbikire. Yani her kes li ber xwe ku mesela xeletiyekî yanlişek ji bo extiyarekî hate kirinê tepkiya xwe, sekna xwe nîşan bide ew ê elbet ê dijî qewet jê bigirin ew ê tepkiyê dijî ew ê werin ew ê ew kes ew ê rast bive. Yani hesasiyeta kî hebe Wê hesasiyeta xwe jî li gel însanê din jî nîşan bide, ew ê bi wê re hêdî hêdî ev yek jî ew ê derkeve. Yanî ew ê baştir be. Ez qenaeta min jî li gel vê yekê ye. Yanî kesekî ku ji xirabiyek li ber wê ya jî em bêjin ne rêzgirtinek ji bo extiyarekî hebe û dengê xwe jî bigire, çavê xwe jî bigire, ew ê sona me ne baş bibe yanî bêguman. Belê. Ne wisa tu jî wisa difikirî? Belê ez hûnî em pîj de diçin çawa ne ez min got ya sala 2008 hêrvanê ez ser vê meselê dixebitim. Dema min ev ilmê he xilas kir yanî doktora xwe min ser vê ilmî ew kire hat bîm Tirkiye min navê nav bîjim. Min got yekê ez ser vê xebitim. Got ya ka dev ji vê berde lo ev tiştê pûç e pûç e. Li ser lawa bixebite. Yanî îro em dirênin kî di bîr numara, numara yekî danê bêj tepê danê ser ixtiyariyê şûra çêdibê. Yanî bizan be wê ensanê gotî jî nîzîk wê dê bî yanî. Ser ve bisane ser lawa biseyne. Yanî ixtiyar û lawo û zarok û munika jey biqedînê kî. Yanî mu munika ev kategorî jî xelet e. Mu bije ixtiyarî û gencî tî û law. Ensan bütün e. Yek yek parçe ye. Îxtiyar bê de ew zîrve ye. Yani ew maz yo yo zîrve ye. Însan heke Xwedê emir bide her kesê îxtiyar bibe. Ev aşama aşama yê ve aşama derbas bibe. Ji wê bûne te cem îxtiyarî nego tiştek welî zeîf aciz tê tê hûle însan îxtiyarî însan nê mezin tê ziman. Belê dest xweş hêjeyê min. Di vê navberê de hinek pirsa jî ez bixwînim. Mesaj mesajên yên temaşevanan. Gotiye em niha li we temaşe dikin, mala we ava û behsa îxtiyara dikin. Li mala me de jî deheb îxtiyar hene. Em ji wan re dibêjin bereketa malê bilêv kiriye. Ji Edremîtê ji Wanê mesaj hatiye. Gotiye vê mesajê min nav veterê de min ji we re xwendibû temaşevan jî bibîzin. Gotiye kalê min heye. Em jê re dibêjin pîr. Me jê re digot extiyar bûye, hişê wî nagire. Rêz û hurmetê jî bi wê awayê jê diçû hîdî hîdî ji ber ku ji bîr ji bîr diçe huzûra malê jî dibêje huzûra malê jî dibir. Di dawiyê de baş bû. Di dawiyê de me fam kir ku divê meriv serê her tiştî sebir bike. Sebir çareya her tiştî ye. Ne wisa? Sebir çareya her tiştî ye ya rast jî. Ê başarmiş ke. Xwedê Teala jî muwafiq bike. Yanî wî li wî extiyarî sebir kiriye. Ê muwafiq bibe. Divê mesela nexweşîn jî sebir li çê re lazim e ne wisa? Tabî. Yanî ti ben jî mesela divê kî moral bozulmasın. Sebir. Gi sebir e. Yanî hinekî zincîrleme aile yapısı me özellikle ê welatê me zincîrleme sê qûşax çar qûşax digênê hev. Vê de huzûr heye. Ha vê bi çi dibe? Bi sebrê dibe. Bi îdarê dibe. Bi saygiyê dibe. Bi hurmetê dibe. Yanê mezinê jûr xoca min goya ciyê mezin e. Yanê ki zor werê jî berf bibare îl ciyê bibare. Çunke ew mezin e. Belê. Ha heya were zarokê jêrin biharê were. Te got çi ya? Kêfê wî pê xweş dibe bi biharê. Belê sayas bona sabrê jî min divê ti hebkî bîjim. Sabir ayeta Quranê ye jî. Yanî cê her piştî her zehmetiyê tiştik rehetî heye. Sabir jî îlac e û zeman jî îlac e. Zeman jî îlacê her tiştî ye. Kî îxtiyarê jî tiştek balî zeman e ne we? Emir, emir jî zeman e. Sona wê dawiya wê rehmet heye ew heye. Mirin jî ne ku mû dibe tine. Mirin mû heyata xwe değiştike mû çi heyatik dî. Jiyaneka dinê dest pê dike. Jiyanik nû ye. Em misilman welî qebûl dikin, dînê dî jî welî qebûl dikin. Hêjeyê te behsa çiya kiriye? Te got mesela Eliyê Findikî jî behsa vê meselê kiriye. Kesên mezin, kesên emrê wan hene, kesên şareza ne, kesên rûspî ne. Wek çiya bilêv dike, ê genc û ê cahilê, ê wek bêjin ê em bêjin emrê wan jî piçûk jî wek deştê wan ew dike. Berfa pêşî me got li ser çiya dibare. Gotineka me kurda de jî heye, gotineka pir xweş e, dibêje çiya sebr e. Dereka ku çiyakî hebe Sebra meriva li wê derê tê. Ku axtiyara meriv dêne we dewsa çiyayan de wê çaxê jî axtiyar jî sebr in. Yanî sebra malê ne, sebra bölgeyê ne, sebra gund in, sebra aîleyê û malbatê ye. Divê meriv sebra xwe jî lê muqate be, xwedî li sebra xwe derkeve. Ne wisa keke Misawa? Belê çiya, çiya ew in cê ayeta Quranê de jî dibêje wek me ji çêke ji bûna erdê bigirin. Wekê Riknê erdê ne çiya. Îxtiyar jî aîlê digirin, malbatê digirin. Çiya nebin, mesela dema deprem çênabe. Pêtir derê deşta çêdibe. Çiya deprem etkiya wê derê mil bin, çiya bin, zî der wada deprem ew nabin. Hev volkan çêdibin, ev hene dema lê ew çêdibe filan. Îxtiyar jî carna welê aciz dibin, ew dibin filan ama ama digirin. Oxê jî digirin. Ev Fîzîk jî û fîzîk û cîwara yani heyata sosyalî carna wey hev dibê. Dimnê hev. Tabii wek henekeke ez dibêjim çima mesela neviyê te hene, torinê te hene? Hene. Çima torin wisa şîrîn in? Ya mesela dibêjin torin ji ewka şîrîntir in. Yani ji kura û. Li kura ne şîrîntir in. Way way. Kurê Meryanê çûk tin in. Meril wanê çûk hez dikê şîrîn in. Ev e yani mesele. Yani tiştekî dinê heye. Yani to Şexsê min, tornê min kurkê min girtir e. Wa! He. Yani girtir bilindtir e. Bilindtir. Salê xwe jî hebûn. Ha salê xwe jî. Lecê jî dikin. Torna li ê min xist hop hûn çi dikin? Ferq ketê. Zariyê Meryanê biçûk tin in, ê Meryanê biçûk dibin torin. Min jî tiştek min jî teşhîseka dinê da. Min got qet torina te dît torin zehmetiya wan dê bav dikişîne. Ê xwe kêfî jî tê ba we bêjî ba dede. Loma şîrîntir e. Min jî teşhîseka wisa danî. Ya wa jî heye ama malê de zarê çûçik em dibîn êmîş e. Yanî ki hewa kêf e. Ha ê meryanê biçûk tinin ê ê kurka torin hene îja meriv wan hez dikî. Belê. Yanî meriv pir lê hez dikî. Belê. Ê min jî hene. Ev mesela neviya danê Darul Eceze mesela dem Sultan Abdulhamîd rehewî cinetê bi ew kirî zarok cihê zaroka jî heye hî jî heye em mihefeze dikin zarok û ixtiyar niha bêjim hene ne neviyê we heye torunê we hene Ema kesê Darulacezê kesê pîkes in. Yani la ew jî ihtiyaciya neviya dibînin. Ji bo wê rehmelî ew düşünce jî kiriye. Mesela cihê çûka çêkiriye. Ew der dema hatî çêkirin dor û der birîne, hurînê wê hatine xirakirin. Ve qeniş wê di wê dinyayê hesab jî napirsin. Cihê çûka dîwarê wê vanê cihê çûka heye. Yani hesasiyetek welî kultura me de heye. Her can yan ne ku ixtiyarî can, reh Reh, tiştê rehê û heyî hemî. Ne em însan tenê ixtiyar dibin. Dar jî ixtiyar dibin, qut jî ixtiyar dibin, dinya jî ixtiyar dibin. Dinya me jî êrî ixtiyar bûye. Hêjayê mala we ava be. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te razî be. Hûn hatin me behsa vê mijarê kir. En azından em bêjin hesasiyeta însanê me jî biraz zêdetir bibe. Şikir ji Xwedê re heye. Ta ku em dîsa em jî bi bîr bînin. Yani ev vê meselê muhîm e. Min got ya destpêkê de însan ji bîr dike da ku em Zanyariyê xwe û agahiyê xwe em zêdetir bikin ser vê meselê. Mala we ava be. Mala te jî ava be. Dij we razî be. Doçent Doktor Şerîf Esendemîr îro mêvanê min bû. Ser çavên ser serê min hatiye hêjayê min. Mustafa Yilmaz ku wek rûspiyekî her wiha îro li vê derê bû. Min destpêkê de ji min re got, min got wek çavê extiyarî li xwe nerênî. Ew jî îro mêvanê min bû. Ser serên ser çavê min re hatî. Lê lê Nevî nehate dinyayê ne wisa min got programê de Nevî were mê nav lê deyî nehate. De bi xêr înşallah em bêjin. Bi dê ba mezin ve înşallah. Navê wî ji bîr neke Hüseyin Şerîf. Ne Şerîf Hüseyin. Me nav jî lê danî tabii. Tamam hocam. Ser çavê ser serê. Temaşevanên hêja îro em hatin dawiya bernameyê. Heftiya were roja şemiyê saet nihan de dîsa me bi hevdu re bin. Heya wê hingê vînê xêr û xweşiyê de lê di malê de extiyar hebin qedr û qîmet em meriv zanibe. Meriv zanibe ku Ew axtiyar bereketa malê ne jî. Xwe bike.